Xeta herî pîroz ku her miroveke di jiyana xwe de hildibijêre, ew xeta fedekarî, parastin, berxwedayin û şehadeta ji bo ax û welat e. Her kes dibêje ji jiyanê xweştir û geştir tune ye. Lê çi jiyan? Jiyana bi wate, gogerek jiyana her mirovekî bi wateya parastin û erkdayînê were tijehkirin, weke jiyana wî şehîdê qehreman û fedekar. Wesîqeta şehadetê jî wiha ye, Jiyana azad berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Sîpan Dirbêsiyê, nav û paşnav Malik Hesên, navê dayikê Fatma, navê bav Ebdo, cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1993 an, dîroka tevlîbûnê Şeddadê sala 2017 an, cih û dîroka şehadetê Siyê Çileya sala 2022 an Hesekê. Ji bo ku bêtir li ser jiyana Şehîd Sîpan nas bikin, grûpa Dirbêsiyê FM serdana malbata wî kir. Navê min Fatma ye. Ez ca Şehîd Malik im. Û Malik zarotiya xwe jî tadel keskî nekir û bi medresa xwe jî tadel hevalekî xwe nekir. Ustaza wî neda bi rihê xwe û ji me hez dikir û te çi kar pê bikira rihê wî nerm bû nedigot na. Medresa xwe xwend, bû sefê hefta, çû beled, çû Hesekê xwend. Heya bû bekalorya û necihî û du sala hiqûq xwend. Heleb wilo bû, kaxetî li Helebê bûn xerbitîn rabû hat çû Camia Rojava. Bi nizam bê pir hindik çil Camia Rojava jî xwend û çû nav hevala. Çû nav hevala birin Şedadê. Li Şedadê birîn bû. Birîn bû anîn mesfê emelî kirin sî xistin nigê wî anîn malê. Û bi Xwedê biranî wî jêr bigotana yanî ser ştegaliyê bigotana bimri bimri bigotana bimîni bimîni bavî wilo ez xwehê wî yanî tadayî tune bû. Û rehet bû û dîsa çû nav wan eskeriya xwe xelas nekiribû. Û dîsa çû nav wan û ji Şedadê pê ketê yê heya Amûd ewil çû Şedadê û anîn cîkî ez nizam navî got Dewarelmot, Dewarelmot anîn wê de û çû dêrê û hat alî viyalî qehfika û anîn Amûdê, anîn dîkê û çû Dirbêsiyê. Erşîf çîş kur lazim dibû ew dibirin wir ser komputer. Û çû îca anîn Dirbêsiyê ji Dirbêsiyê rakirin Qamslo û hefs vebû û hevalî çûn şer û ew jî çû. Ew sibê çû giha Hesekê êvarî şehîd ket. Gundiya bihîstibû kesî ilmê min nekir saet 6:30 sibeha ilmê min kirin golayê te şehîd ketî. Ya bo ez navê min Ebdo ye. Bavê Şehîd Malik im. Û heyata wî hûn dixwazin Xwedê biçûkaniya wî hebkî wilo taban bû rebû pê re bû. Û ji reb wê rehet bû. Û ava germ ser wî dirijiya yanî keliya. Û rehet bû ji wê jî. Û di medreseyê de tim ûla bû. Yanî der li pêş hevalê xwe gişa dikir bi şev giş lê vedihewiyan. Û li vê de heta hefta xwend çû beled Hisiça ne li vir jî Dirbêsiyê çû Hisiça. Heta saet saetê sefê 12 li wir xwend. Navî wî hat hiqûq jêr derket. Xwedê du sal û du sal û hinkî hiqûq xwend xerbete li Helebê çêbû nema hat ecilandin û nîzamê ew girt. Çû xwe biecilî nîzamê ew girt. Û ştexilî got wela va nîzamê ez girtime. Uca em bi xalî wî re ştexilî. Mala wî li Hisiça bû. Xalî wî di riya mala axê re çû ji nîzamê stend. Mala Ristêm. Hevalî wî bû çû jê stend. Û camia xwe çû a Rojava. Li wir jî û ji wir çû Tilbênder a Camia Amerîkî, Ersîfê. Ji wir neqilî Dêrê, ji Dêrê hat Şedadê. Şedadê birîn bû. Rakirin misteşfa Qamişlo. Qamişlo Xwedê Teala ew rakir. Hat malê şeş meha li ser text çû emelî kir sîxî wî jî derxistin. Çû nav hevala car di çû a Rûsya îca. Li wê de jî erşîfa Rûsya li Amûdê. Ji Amûdê neqilî çû çû Qafika ne çû Qafika û ji Qafika çû Hisiça û ji Hisiça hat Dirbêsiyê ji Dirbêsiyê çû Ebû Rasê û vegeriya car çû Qamişlo. Û ji Qamişlo çûn şerê DAIŞ. Û birîn bû û heta êmê elmê me tê tune bû. Bes em bi ser birê wî mezin û vaya elmê wan giha bûye saet 12 şevê. Ême ez û cawî elmê me negiha bûye. Sibê me mêj kir ji me re gotin. Û ev xwedê ev çêbû û ne di rê destê me û keskî jî neket pê xîla hev. Ser vê riya baş çû. Wek hevala jî nehat şewitandin. Derba birînê bû, a gulê bû, cismî silamet sax û qey ev qeder li pêşiya me wî tevdî bû û ne di rêk pîs re jî çû, di rêk baş re jî çû. Û ev ev bimerc Xwedê di nav gund re û edwarê me û kî digot navê Malik Digot hevalî wî tune. Û karê ji derve jî nekirî karê hundir. Baxçe carkê diçû avdana xwe dikir û vedigeriya saetekê dida vedikir û hew. Karê çolê nekirî ê ji dervê derneketiyê. Ew saeta yekê diçû avdana xwe dikir û vedigeriya mala xwe û bi xwedê ew zarok bi hev re bû. Ew ew zarokê me bi hev re bû. Ev bes teamûlayî gelekî bi ca xwe re bû. Ji me gişa bi ca xwe re bû. Ji ca xwe hez dikir û ca wî jî jê hez dikir. Navê min Îsam e, ji gundê Tilkermê ez birayê Şehîd Malik im. Em berî kişî bi xêrhatina Radyoya Dirbêsiyê fêm dikin û hat meselen hişt bihêle em ser jiyana wî biştexilin ji zarotiya wî heta şehadeta wî. Em Malik zarotiya wî bi xwe ew li gundê Tilkermê bi xwe çêbû, li wê de çêbû. Wek zarokê gund meselen ew jî dibistana wî a seretayî li li Tilkermê xwend. Di nav van zaroka de bû, bi zarokê apê xwe re bû, bi malbatê re bû, li wir bû. Yanî em heta refê şeşa li Tilkermê bû. Ew jî wek zarokê gund bû yanî meselen lîska wî, çûn û hatina wî mehbûb bû. Tiştek dilî tune bû. Ji refê şeşa û. Pê di çû bajarê Hesekê û bi xwe malek me li Hesekê bû yanî hat Hesekê navîn û seretayî li amadehî li bajarê Hesekê xwend. Di wê de jî heval mevalî hebûn, çûn û hatina wî hebû. Ji destpêka xwe di hizbî bû yanî tevlî hereka kurdî bû, demek dirêj tevlî hereka kurdî ma. Hevalê partî nabû. Bi dû di meselen piştî xwendina xwe dawî kir di refê 12 derbasî kuliya hiqûq bû. Sê sala li kuliya hiqûq jî xwend. Hinek xerbete ket ewraqê wî cem bû metlûb ji dewletê yanî. Di wê demê di fetrakê sekinî me xwest û xwendina xwe temam bike. Me rabû li Camia Rojava beşê ê mamostetiyê me ew li wê dekê secna. Sal û nîvkê li wir jî qedan. Ji xwe li wê de tevlî hevala bû. Li Qamişlo di 2018 de tevlî hevala bû. Di wê tevlîbûna wî de meselen Me digot xwendina xwe temam bû, got na ez ê tevlî hevala bibim. Mesela min xwe li wir dîtî, ez dixwazim tevlî hevala bibim. Yanî xwendina xwe bi dawî nekir. Ew 2018 tevlî hevala bû. Cî wî li dêrê bû. Fetrakê li dêrê ma çûn û hatina wî tamam hevalê xwe jî baş bû. Tim ez bi komîtanî wî re diştayîn ma dêyî digot gilkî baş. Fetrakê li Kobanê ma. Di wê destpêka şerê dêrê li wir bû. Ew xwe li dêrê birîn bû. Dêrê birîn bû hat salkê li malê ma. Piştî rehet bû car divegeriya nav hevala. Demekê li vir li Dirbêsiyê bû tim dihat vê dêkê. Pir girêdayî bi ca xwe ve bû yanî çûn û hatina wî carna dihat meselen deh deqa li vir dima digot ez ê herim malê. Demekê ma li vê dêkê demekê çû Qamişlo di bûyera Zindana a Hesekê ya hepsê heval mevalî çûn ew bi xwe erşîfçî bû yanî ne diçû ne ne ê şer bû yanî. Heval mevalî li wê de kênek şehîd ketin ewî jî qey wek no xîreta wî ne heme hevalê min wir şehîd ketinê ez ê herim ez jî herim tevlî hevalê xwe. Di çûna wî di rokê dal wê de kêma û elmî wî hat got birîn bûyê li nexweşxaneya a Sariya bajarê Hesekê. Dawî elm da me got xeyo Malik şehîd ketiyê. A nem bêjin û şehîd ketiyê di ber tişkî di şehîd ketiyê di ber ew bûyera li Hesekê çêbû ew çetê wan ew bi wê hoveyetiyê hicûmî hepsê û hicûmî bajarê Hesekê kirin. Belkî xîreta wî nehemilan mesela xwe di wir didîtibû dixwest û şirîk bi di vê berevaniyê de ew jî û şehîd ket û ew jî wek van şehîdê mesela me bêjin di nefsa gund jî yanî şehîd kîmeyî dijî hebû ew jî di bûyera hepsê de bû. Ew xortaniya wî jî wek van xorta bû nema got me got sê sala hiqûq xwend dixwest mesela Bibe muhamî. Bû metlûb ji dewletê ewraqî wî xerbete çêbûn divê biçe Helebê. Me me rabû li Camia Rojava secdan. Bi rastî li gorî meselen hevalî wî dihatin ê got mer diştexilîn. Xwaneyê gilkî ji wan re baş bûn heta wilo gilkî pê esirîn yanî. Heta anha jî hevalî wî ji me qut nebûn yanî tim çûn û hatina wan heye tên sual dikin bi telefona diştexilin û Dibêjin qey gelkî baş bû ji wan henûn bû gelkî henûn bû Malik. Piştî tevlîbûna wî di nav hevala de mêbên çi tê dihat guhertin ew bi xwe tiştek tê nehatibû guhertin dilpak bû tevlî hevala bû yanî tevlî tevlî refê van xorta bû ev xortê got sibê heta êvarî berevaniyê di ber vê xakê dikin û belkî wî xwe li wir dî yanî tevî got belkî meselen pêşerojek jêr hebû yanî xwendevan bû cîkî dinê jê bes wî xwe wilo dî. Û bi nigê xwe çû yanî bi nigê xwe çû bajarê Hesekê ew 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 çeteyên ku xwestin Hesekê û derdora Hesekê tune bikin miletê wan wek dever nîdinê serê gişa jêkin û bavêjin pîlanek wan hebû dixwestin bicî bînin lê berxwedaniya van şehîda ê wek Malek wek şehîdê me dinê û giş şehîdê me yanî me bêjin Malik tenê ê me ne Malik tenê ê me şehîd Bi giştî ji vir di Rojava di gişî di şehîdê me ne. Wî jî xwest bi rolekê rabî yanî berevanîkê di ber bajarê Hesekê ji ber pîlana wan ne bajarê Hesekê tenê bû ku derketana ne bajarê Hesekê tenê. Bajarê Hesekê bû, bajarê Dirbêsiyê bû, ê Qamişlo bû. Yanî ez bêjim deverê Kurdî bi giştî wê têketa bin destê wan, hek neketa bin destê wan jî wê xerabîk pir mezin tê diçêbiba. Ê wî xwe li wir dî ew jî tevlî refê van şehîda bû. Wa em encamê dibînin yanî ew vegerandin zindanê wan car di wan zindanê de bi hêvî ne. Pêşerojê de mesela mehkemak ji wan re çêbibe tevî em zanin xwîna van şehîda li erdê nemayî û namîne jî. Lê mehkemak ji wan re çêbibe ber çavê van dayika, van malbata meselen heqekî me ê van şehîda, ê van xorta, ê van malbata hebe ji wan bên stendin. Yanî ne tenê di zindanê de jî bibîn. Mehkeme duwelî be, ku mehkemak mehellî be, kurd pê rabin, Qewetê li vê de pê rabin yanî em bi hêvî ne hek heqekî me li cem wan hebe em ji wan bistînin yanî ne tenê di zindanê de. Û bi saya van şehîda meselen em hîn va li vê dekê di malê xwe de ne, em karê xwe dikin, em derin dewama xwe, em tên û hatên, çûn û hatina me hîn heyî, hîn bajar li ser nigê xwe ne. Em bi hêvî ne di pêşerojê de meselen car di xwîna van şehîda li erdê nemîn tiştek çêbibe yanî tiştek çêbibe ku heqê wan tistê van Ev kesê ku hatibûn ji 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 dewletê alemê û ji ji navçeyê û ji Tirkiyê û ji van dora hatibûn heqê me di stê wan de nemînî yanî. Ez navê min Wîdad ez xwe şehîd Malik im û Xwedê Malik va niho ku ku cawî bû yanî rokê kesek jê ne êşiya di hundir de bû ez bûm û ew bû ê dinê kes li hundir tune bû û bavê min bû birakî me ji me mestir di hundir de ye ew jî ew ne li mal an hava zarokî wî li cem me ne. Û çû dixwend ji xwendina xwe çû a Qamişlo xelas nekir û çû tevî focê birîn bû vegeriya hat malê. Rehet bû dîsa çû tevî îca çû focê Rûsta Dîkê û çû dêrê şer û vegeriya hat Şedadê û hat dîsa Dîkê û çû Dirbêsiyê vegeriya Qamişlo û çû Hesekê û di wir de Saet çi bû? Saet şeşê sibeha ilmê me kirin ku wa şehîd ketî. Êm ew bi xwe saet duwazdeh şevê ilmê min bû. Bes min nedixwest ez malê şiyar bikim. Û şehîd ket û va heya riya îro van de. Û biçûkaniya wî jî ewliya wî nesax bû. Baş bû îca şewitî taliya xwe. Sê meha dîs li erdê ma tev şewata xwe dî. Û rehet bû û va taliyê ev çi qey pêşiyayî bû. Gelkî bi ca xwe girêdayî bû. Ne bavê xwe bi ca xwe. Zêde hed û qanûnê. Piştî birîn bû cayê ewiltanî û datanî pêv girêdayî. Mamostî gelkî jê razî bûn, hevalî jê razî bûn. Yanî heta wê roja yek hat eza wî got em li Hesekê got me fehs diqedimandin got carkê min erîg ew di nav qaê fehsa de yê pela tilaba digerîn got ez sekinîm got min got yanî ka viya ev jê hatî bûn ji ku anî çilo derbas bûyî ew jî mamoste bû li mamostî gelkî jê xweş bû ê nîzamê jî û ê di jî jê xweş bû ji tipê hez dikir bi navî kar malê ji derve nedikir neçû ebedî. Ez ji tibê hez dikir ji yanî karî wî rûniştin bû telîfonayê destî de bû. Bi cîrana re gelkî yanî kesî wekî bi cîrana re tune bû. Hevalî wî heta anha jî va hevalî tên dibê yanî çilo yekî wek malik ji nav me derket. Bi cîrana re gelkî baş bû, bi hevalê xwe re zêde baş bû. Yanî kesî wek wî tune bû. Dilê wî paqij bû. Yanî hinka tişta jêr bigota jî zanîbû ne wilo yî gotin di xwe digirê nedida. Cem wî adî bû. Ti carî kes jê nedêjî. Di riya şeref û namûsê em diwên elhemdullah di vê riyê de bû ne di rêk di de bû.